Lîwa Hesen Nûrî şirovekarê siyasî û şarezayê serbazî li Dûrkê digel me. Cenabê Lîwa dema te baş be. Êdî mijara holê, kempa holê û zîndana Sînae ya Hesekê êdî yanî çavê cîhanê li ser e, bi metirsîdar têne hesibandin. Lê niha li ser şêwazê îdarekirina wan behs tê kirin. Bo nimûne serinca Wezîrê Derveyê Tirkiyeyê bû. Tu çawa vê rewşê dibînî gelo? Belê kak Hekar spas bo vê delîvê. Sicna holê an zîndana holê êkiş metirsîdartirîn senterêt fikra tundrew û muteterrif e ku 15 kîlometre li Iraqê û Herêma Kurdistanê dîr e. Kewate gefeka rastewxwe ye li ber ser asayîşa civakî ya Iraqê. Heta niha ew îdaredana sicna holê îdaredaneka tendurist nebûye. Yanî esas da ew kemp ewa vi gavê dibêjinê zîndana hol ew kemp bû awarên Iraqê li sala not û êkê hatibû çêkirin ku rejîma Esedî wî wextî ku heger Mişextbûneka lêşawî ya destecemî çê bitin li wêrê xelkê Iraqê bi vehewî nû bikene di kempê de. Êdî piştî 2014 û derkeftina DAIŞ ew kempe bo zîndaneka emrê waqe yanî ixsîrêt ixsîrêt ku qesedê ixsîr dikirin ji DAIŞ dikirine di wê kempê de. Kewate muwasefatê di zîndanê li bunya tehtiya zîndanê di wê kempê de nînin. Ji ber hindê arîşit vê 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 zîndanê gelek gelek zor in. Carê vi gavê hindek desthilatê vî taxî û vî taxiyê dirist bûyn, siza didin xelkî xwe bi xwe, meşkûk in ê ku di bi nisbet derece û nisba îmandariyê û ew eqîda wan hey, siza didan ser. Êdî îdaredana vê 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 sicnê, vê zîndanê divêtin li ser bête rawestandin û li gor hindek miyarêt însanî, yasayî, komelayetî ev zîndane bête îdaredan. Belê Kak Hesen, albete ji bilî kempa Holê zîndana Sînaê heye, gelek zîndanên din hene li Hesekê li Rojavayê Kurdistanê ku bi hezaran çekdarên DAIŞ'ê tê de ne, ne kes û karên wan. Ev ê jî gelek cara esayan çêdibe di nava zîndanan de. Gelek zîndan direvin, têne kuştin heta bêne kontrolkirin. Kewata şêwazê îdarekirina tu zanî Hesedî jî bi xwe jî di rewş û şert û mercên dijwar de ye. Ji aliyekê şerê Tirkiyê, grûpên çekdar, ji aliyekî din DAIŞ'ê hêdî hêdî kiryarên wan li Biyaban û Çolistanê Dêrezûrê hene. Emrîka jî hebûna wê li wir heye. Kewata gelo ta çend mirov dikare bêje êdî ev qumbela tewqîtkirî li ber diçît. Hema te dît peqî. Eger peqî jî wê çi bi serê deverê bihêt? Bi rastî xaleka here metirsîdar e li ser gelek komelgeha. Wekû min gotî komelgehê here nêzîk ku metirsiya wê ya rastewxwe bît li ser komelgehê Iraqê û Kurdistanê ye. Lewa divêtin bi dereceyêk bo xelkê Iraqê ya giring bîtin û îdaredaneka tenduristmend ya ya stratîcî bo bête kirin. Ev xelkê henê hindek ji wan qabilî şiyandinê ne dubare, vêca çi kempa Sînae bît, çi kempa Hol bît, çi Roj bîtin. Ev kempit henê êdî planeka stratîcî bo bête danan, tewerê wê yê yasayî, ew xelkê ku fi'len tawanbar e êdî di rêka yasayî de û ew cinsiyatê derve meselen ji bilî Iraqê û Sûrî ku piraniya wan Iraqî û Sûrî ne, belê xelkekê din jî hey, Ozbekiyê hey, Kazaxistaniyê hey, Frensiyê hey, Elmaniyê hey. Ev ev dewletê di me'nî evê cinsiyatê di wan di nav van zîndana de rabibin bi wergirtina temama hemî çekdarê di xwe û li wêrê rûyê yasayî teamil li gel wa bête kirin û ev xelkê henê mehkemêt adil bo bêne danan. Her li Sûriyê û Iraqê jî bi heman şêwe evê tawanbar mehkeme bo bêne kirin. Yê dî. Êdî îndîmacekê vê diçêkin. Yanî ev xelkê henê bête di nav komê, xaseten ji wan e evê di biçîk. Yanî tehîlek bête kirin. Her çend e mujtemeyê Iraqê wekî di raporta heve de jî diyar e bûye du ker li ser hindê ku ev e mustehîl e bêne îndîmackirin bes wisa nîne. Carê ew ê li wêrê ew ê ew ê emrê wî şeş sal û zîndan bûyî vigavê yê muehel e bo çek helgirtinê. Wekî te gotî bombeyeka tewqîtkiriye her wextekê biteqitin ziyanê di wê de gelek pitir bin. Lewa bo hindê bi wî lojîkê em çîn ku bi kêmtirîn zerer û ziyan çareseriya evê arîşa gelek mezin bête kirin. Belê Kak Hesen, elbete serinc ser heye çawa dike îdara van kempan û van navendên metirsîdar bête kirin. Bo nimûne Tirkiye bi îsrar e, dibêje pêwîste Heyet Tehrîr Şam defaktoya niha ya Sûriye ya Şamê ew îdara vê rewşê bike. Tu zanî jî Tehrîr Şam di hinava kê de dirûst bûye. Û bara pitirê çekdarên wê jî ji Asya Navîn hatine, ji Qewqasya hatine wekî ew dibêjin mucahidên muhacir in. Êdî eqîd û bîrûbara wan çawa ye? Dibe gelek atifî jî bin hindekî ji wan e digel ew rewş ew ên ku niha di nava van kempan de ne me behsê wan kiriye. Kewata eger îdare radestî van bête kirin gelo wê muteatif bin, wê dergehî vekin mîna hemû zîndanên din yên Sûriyê? Wî demî dê rewş çawa bî? Bi rastî hemî çavdêr yê ti kovigavê li ser rewşa Sûriyê çavdêriyeka çir û pir dikin, bi hişyarî teamlê li gel dikin. Aya ev yûnetim an ev dest û darê taze dê li astê van alingariyê di ku Sûriyê de hebin bîtin an jî ne, an jî dê dakevîtin, çunku alingariyê gelek zor ji encamê hukimraniya zetir ji 50 salê Esedê kur û bab wekû terîke, wekû mewrûs bo bo evê desthelata avanî mayne. Lewa metirsîdar e ku Hesede an bêje desthelata xocih ya Hesekê dervey bazinê îdaredana van kempa bîtin û çunku ewan e heta hedekî babetê tenzîmkirin û rêxistina van ewî ya carê tesnîfkirina wan li gor ew munezematê mafê mirov û xaça sora nêvdewletî hed ednayê pêdawîstiyê wayê mirovayetî û yê evêdî dabîn kirîne. Çi muşkîleyek nîne li ser hindê ku Hesede îdaredana evan zîndana biketin. Wekê dîtirê li ayindê Sûriyê de kanê Sûriya wekû desthelata nû dê çawa teamlê li gel hemî kujî û parçêt Sûriyê ketin, ev e bi rastî jî wekû min gotî çavdêr bi haciz bi heder çavdêriyê lê dikin û dê rojên dabên bo me baştir diyar bikin. Belê, birêz Lîwa Hesen Nûrî, şirovekarê serbazî li Duhokê digel me bû. Gelê spas cenabê Lîwa.